Spaß, herzlich willkommen zu einem ganz neuen Video. Wir sind jetzt auf dem Bauernhof. Artık o evder nas kiriye. Çisare ya, So mod oft bir wir schon kaşa. hier waren. Wir machen jetzt Käse, also wir holen jetzt Käse. Lorik. Ja. Navê Balmanî lorik çi bû? Frischkäse? Ne Frischkäse bû. Neyse werhasil em îro hatine ez ê lorik ji xwe re bim. Xwedê bi qedereke lorikê min nebû û ez ê çiqa xweş çêkim dîsa ji we re li min taqî bikin û li me meyzên em îro hatine çiftlika penîr. Aslında hûn gelek artıq vê dê nas dikin. Me adres daye geleka ji wan me got çûme malê. Got çûme malê ez ê di heqê penîr da tiştna bêjime we. Telefona min lê dixê neysa de ka werin îda em ê bême em ê çi bin. قاعدة وصورينا. Tamam me penîrê xwe anî hewn bînin. Normal normal min hemû ne ji min re yê cîranê min in. Lorik û penîrin yê min e. Ev ê diyê cîranê min waye. Hewn bînin. Em raxine bexacê kawe nêzîk ke qemera qemeys. Maşallah çi penîr e. Penîrekî gelekî xweşik e, paqij. 5 Kilo. Ha halo her kîskekê 5 kîlo ne. Çiqasî bû? Çiqasî bû 5.5 bû kîlo. Ev jî lorik e. Ha halo kîlokeke. Tabî lorik biha ye. Lorik jî şeşa bû kîlokek. 2 kîlo min 2 kîlo ji xwe re anîn 2 kîlo û ez ê 3-4 kîlo penîr jî xima nav de galonek çê dibê wilo. Tamam de ka bêje em herine malê û îda em ê dest bi lorikê xwe bikin. Ha halo. Roj baş, herzlich willkommen zu einem ganz neuen Video. Wê devê min û pê ve hatin ya û dewere û dewere û dewere û dewere min baknê devê qatî ve. Qa xwe giran dikê? Tamam. Tamam roj baş em ê îro ji we re lorik çêkin dîsa. Me niha çû te dî em çûbûne çiftlikê we dît me çû ji çiftlikê ji xwe re me lorik û penîr anî. Also das hier ist Wir machen Lor heute Molkenkäse ist das. Cheap Mol Molkenkäse auf Molkenkäse Deutsch. machen wir heute. Also das ist so wie eine Das ist so ein Frischkäse, aber bröckeliger Käse, kann man sagen. Tamam, em Bleibt ê einfach dran, dann seht ihr lorik das. ji we re çêkin ema dixwazim kurs ez ma tiştna pêşî heqê penîr û lo überhaupt de bêjim. Me bê me dîsa dest videoyê xwe kir hûn zanin deprem li wî rexê me çêbû ewqa insan mirin dîsa rehma Xwedê li hemû bê yê man Rebê sebra mezin bidêwa û dinya wilo ye dinya dom dike me em ho çawa bike niha meseleyekî ji min yas kiribû gotibû te ji ber depremê gotibû em videoya çê nakin em em gotibû heta sona vê heyvê va sona heyvê çar roman û min dît jî Xwedê bi rastî jî her kesî artıq dest bi videoyê xwe kir êma em çi bikin dinya wilo ya dinya naseknê divê em ho dewam bike û Xwedê dîsa jî dilê me her daîm li wê de ya û fikrê me û dilê me li wê de ya ema tiştek destê me ve nayê tabî ji dua pê ve û wek em gotî Xwedê Teala sebra mezin dîsa bidê we û ez dixwazim heqê penîr de jî tiştekî bêjim gelek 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 Instagramê de yaz dikin bêjin ka adresa penîr ya nabine abonenta me bêjin ka adresa penîr ma wilo çê dibê yani gerek min ho piçikî bi rastî nebexîl bê wilo yê nebê abonenta me ez cewabê nadime we bi ber ku geleka ji min re yaz dikir nabine abonent bê ka adresa penîr ji ber lo daqene hûn zanibin min ji ber çi cewab Deswegen nedaye we. folgt uns bei Instagram, wenn ihr die Adresse Von haben Käse wollt. haben wollen. Erê Ja. wama. Ji ber û ê wilo ye ji ber ku me zêna ez we diqedênim divê hûn jî min diqedênin. Deswegen bitten wir euch auch uns zu unterstützen weiterhin. Erê bi xwe de yanî ji ber ku ev penîr lîferûn ka jî dike yê bixwazê tênê li devê derî we li zîla we jî dixê dibêje ha ji we re. Ji ber wilo yê bixwazê bibine abonenta me û ji min bixwazin ema tabî di Instagramê de YouTube de ez cewabê nadim. û me zî çiqa penîrekî xweş dike Xwedê got dilê min lê nerûniştiba min ji we re nedigot. Penîrekî bi rastî xweş e. û ez ê ji lorik re vî penîrê xwe pêşî helênim ji ber ku gonhaz bifir dê nav lorik de yanî belî nabe got penîr e. Ji ber lo ez fikirîm ez ê helênim pêşî û niha deqekekê hûn ê niha zanibin ez çima wilo dibêjim û ez ê îro ha vê îsotê bime nav lokê Also xwe. wir haben jetzt eine Spitzpaprika, eine rote, ganz wichtig. Genau. Und das hier Ez ê îro bi wî şiklî çêkim. Ev jî Ouch. sîr in. Die sind eingelegte Knoblauch, eingelegte Knoblauch, ev jî sîrê min î bûzdikê ne. Ev li bikim aye bi Xwedê ji va sîra pê ve jî yê min nîn in. Başqa. Meyzê bûz nagirin ji ber ku xwêkirî ne. Tiştê xwêkirî di bûzlikê de bûz nagirin. Û ha halo du sala jî di bûzlikê de bê tiştek pê nayê. Min kiribû bûzlikê de min niha derxist û weke min gotî ez ê vê îsota sohr jî kime nav lorikê xwe de meyzên taqîb bikin heta bi sonê li vîdeoya meyzên hûn ê meyzên çiqa xweş çêdibê û ji ber ku bi xwedê hinkî îstek ji min re tên ji bona panîr û lorik ji ber lo xwe min xwest ji ber ku min berî niha jî lorik çêkiriya Ê gelek wa vîdeoyê me nabînin ya da ji ber wilo dipirsin min jî min ku kas dîsa çêkim da qene yê go nedîtibê dîsa bibînê û ez meyz ez his dikim go dayikê me yê kurmanca bi rastî gelekî ji me dimeyzênin nikarin yas kin ji me re dibêjin xwedê bi çendek ez dibînim dibêjin meyrem lawo em te dimeyzên lê bi xwedê em nika yas kin ser çava ez destê we tev de maş dikim û. Û li min meyzênin tabî li min taqîb kin. Xwedê ez her tiştê berê yê welêt heta ji min tê ez şanî we didim û ez heta ji min tê jî ez tiştê welêt tên me bîra we hetanî tabî ji min werê. Û ha ev e başqe jî ma tiştek destê min ho ve nayê. Amey panîrê reşreşrik yê reşreşk jî hebû ema em neelimîna kurmancê me yê sûrî yê bi reşreşk dixwin. Weke min xwe gotî ku hûn bixwazin yê bi reşreşk jî heye li wê dê. Ema em yê reşreşk ji ber ku em neelimîna me bi zarokîtiya xwe ve nexwariya. Û ha ev halo kîlokek lorika, das so ne eine Kilo. Ha ha halo e. Kîlokeka. Ez ên hewa jî ji pêl qemera ve vekim em ez pêşî dixwazim ev panîr sê kîlo bûn. Îşelah ne gelek bê. Normal gelek çêbû gerek min du kîlo anîba bes bû ji du kîlo lorik re. Ema xem nîne çiqa nav tişi panîr bê xweş e. Tî carê li welêt feqîra din netiştin gelekî panîr bixine nav lorik de. Nebû ji ber ku. Nebû ê wilo bû. Bo rastî bêjî. Yanî berê piçikî nînî hebû. Romey. Ha ez ê vêca panî ava xwe min kelemey panîrê min dîk rabû. Bînî? Yano dîk ma di nav avê de. Also gebt den Käse in kochendes Wasser. Ew jî dîk ra hemû dîk rabûn. Ha halo so habe ich jetzt Wasser gekocht. Xwezên ha panîrê xwe hemûyî berdimen ne hemûyî yanî heta herê bero şame bero bero ez ê halo çêkim. Wek em gotî di nav lorik de halo xweştir in. Pêleha hineka ji min riyaz kiribû got em dixwazin lorik çêkin ema sîrê me nînin. Aslında li Edeka jî sîrê bûzlika hene, meyzênin û hûn dikarin li balqona we hebê ya we devê hewşe me ha qotîke halo ji xwe re tişt sîr kin biçênin. Aslında îro min kixs anîbû min digot zê pîvaza çênim, pîvaz û sîra a negiham hê piçikî dinya cemidiya. Ka heta siba di siba. Tamam bas e halo. Qenc bila nekelê jî xem nîne tiştek nabê. Ha halo. Meyzênin ez ê niha vê ceyê ku yeko ha halo piçekî ava wa jê û ez ez xwê nakim halo einfach. Ez ê ji ber ku xwê kime lorikê xwe de îda. Ha halo. Ez ê niha hemûy halo çêkim heta ez wa xilas kim. Zor panîrê xwe bi heme hela ha hûn bînin mey av jî pê ket heta libna reşreşka jî mey hê ji wa hê di nav de ne. Tamam divê panîrê me piçikekî sar bibê germ e gelekî niha nikarim wilo germ bixime nav lorik bila heme weke şixulê deh deqa deh 15 deqa bicemdê û weke min gotî min xwê nekiriya û got deh 15 deqe çûn em ê hevdu bînî de. Heta panîrê me min got heta sar. Währenddessen machen wir jetzt hier Essen. Also bis meine Käse kalt wird heta panîrê min sar bê min şîva xwe jî dibere çêkir. Also wir haben hier Auberginen, Kartoffeln, Tomaten, Paprika. Spitzpaprika. Zwiebeln und Hähnchenfleisch Genau. mariniert. Û hem halo bi yağ û bi baharat çêkir ez ê avêjime firnê vêca. Niha tenê qurtigek av jî berdime ser ji xwe re avêjime firnê heta wî demê yên dest bi lorikê xwe kir. Tamam. Te vêca me xwarina xwe avête firnê, me lorikî xwe vekir jî em ê dî vekin. Halo. Tamam ey çi spî ye maşallah ji ku bê berf e. Deqekê. Yanî kîlokek baya jê tê ne bê hindik e, her du kîlo ne. Maşallah galonek jê tê. Mey miho zanê tira ha yanî miho belîye go lorkê tira de vê cemey zê ne mana vê gawe got çima te panîr hela go min panîr wilo xaf firtand bana weke lorik bû ferq nedikir wexta miho dihelênê mey ha halo dibê girmey dibê qeto qeto panîr di nav lorik de qeto qeto xweş e bi welê lorkê bi têr panîr ba meqbûl bû yanî yan demek yew maleke zengîn bû go lorkê wa tişi panîr bana. Ber ku panîr kêm bû weke min gotî mîmî hebû ha halo zên havê cehû kima hey qeto qeto di nav de dimênê çi xweş dibê. Heyat çêbû hemû bû panîr maşela. Temam ev bere bimênê gelek a. Ev jî ê diçê galonkî min ez ê niha dîsa dixime nav ava germ û xwê kim û kime galonkî xwe de ji xwe re vînakê. Ev niha ez ji nav piyê min herî. Tamam deka vê ci. Ya Allah ya Xwedê sîrê me pêşî. Aso sîr jarê me ji bîra min çûbû. Tişta niha min halo berdabûnê. Divê ez qenc vê ava wa bigivêşim û nû ez ê berdimê de. Tamam sîrê xwe guvaştin. Sîrê min hindik in ama xam nîna. Gerçî wela min digot qey gelekî hindik in baş in dîsa. Ha ha o bêhna wa çi xweş e. Umut bê ma hûnê va xwe hûn va dixwe. Min nego. Te digot wela Wilo nego. Al derwêt min derwêt qelbênî. Mey ev jî bexdûnis e. Ez ê min eqla dî jî bexdûnis kiribû lorik da. Çi xweş çêbûbû. Yanî şînyayê we nebê sîr nebin mecbûr bexdûnisê bixwîn. Lê melûm e tu bikê û nekê tema sîra tê de xweştir e. Tamam. De ka min îsota xwe jî mey hûr hûr kir. Ev nakê. Tê cih xwê maye. Jetzt noch Salz. Tabî xwê yanî min ho bi darî çi ez nizanim bipîvim xwê. Anê ew gelek e. Yanî çavê min mêzîne ji ber ku min hinga panîr helandî min hîç xwê nekiriye hîç xwê tê de nîne. Na. Macht diesen Käse auf jeden Fall mal nach. Bi rastî xweş çêdibî. Gelekî xweş çêdibî. Zum Frühstück und so schmeckt er eigentlich relativ gut. Min îro bi şiklekî dî bi îsot çêkir heyat çêdibê û ez ê di heyva deynime kêla. Da muss zwei Monate isma in Keller bleiben. Galon da tabî divê bimênê bi kes dê yan çi di heyva bêhtir jî divê bi kes dê. Carê rolê dikin nemane wê min par kiribû binê erdê de di video de li bexça li hewşê yanî. Ema ez naxima binê erdê de zê deynima kêla. Kêla go hînik bê xem nîne tiştek nabê. Ha halo, xuya wê hê hindik e. May sîrê wê hindik in. Panîrê min ji ber ku baş e. Gorkê min super çêbû. Zanê heyat çêbû. Gulçîn abla gotibû, got tu divê heyat çêbû çi xweş e. Îma ez bê çê wilo ya. Tişta ez neecibênim ez şanî we nadim. Bi vî şiklê min jî lorîk çêkinê super çêbî. Tamam deka vê cah ev kîsê min bû hûn zanin ha ev kîs. Wir haben hier solche Ev kîs li Neto ne cihê fêkî ne. Neto li Aldi li Penny li Lidl li her derî hene. Yê fêkî ne normal ha halo. Me ji dê hazir in. Yê weke yê panîr in. Ne hewce hûn xwe bi wa re biteebên jî. Em ê vê cah xine kîsê xwe de. Ez çûba welêt ez zî kîs na ji va bime ji wa re. Tamam. Min tevsîna xwe şişt, xilas. Hemû çû kîsekî. Min digot qey naçiye, me xine du kîsa eme çûyê de. Tamam, de ka vêca. Yê got nizanibê vêga divê ma çima xiste kîs de. Ez ê niha vêca ha halo devê wî qenc darim. Deynime ser ha halo binê vê ha ha. Jetzt, der Käse kommt jetzt auf das Blech und jetzt stellen wir irgendwas Schweres drüber, dass das ganze Wasser aus dem Käse rauskommt. Heta sibe êvarî divê avayê hemû bi wer bî. Wî de nûka bêtifaq sibe em ê xine galon de. Û weke min gotî mi vê neqlê lorikê xwe bi îsot û bexdûnis çêkir. Em rexê îtalyana bi vê terzê lorik û wana çêdikin rexê û luhalo îsot mîsota. Min jî xwest ez ev cara duwayê salo çêdikim heyat çêdibê. Yê bixwazê wê ceribênê ji xwe re yê nexwazê jî esil ew e. Tamam, aha me bi xwe vê neqlê halo çêkir. Em ê vê cenha weke wê bi çiqaf kîs qenc in tu dibînî. Heyat in. Aha me halo kin û em ê niha ji xwe re bine ba. Balkon ji ber ku cemid ye pa ne germ e. Em ê niha daqine heta sibe avayê bipalihê û î de subihî bêtifaq em ê hevdu bînin. So maşallah tavika ema dinya qeşa ye. So lorkê min ji dih ve ema min şevî dî 3-4 qase danîbûn. Min ji ser hilandin yeke tenê min hişt. Tamam. Ha halo. Min bînin lorkê maşallah çiqa ava xwe hemû çi min vê sibê avayê hemû min rija jî. Ha halo dora legenan çi av bûbû. Ha hûn bînin. Pey bi we qalib hingî avayê hemû ziwa bûwe. Halo ev jî qaxit danîbûne. Tamam demê niha bine mitfexê vê çi. So tamam. Ez ê vê ce lorikê xwe vala kim. Heyat çêbûwe me qalib çêbûwe hingî avayê çikihaya. Deqekê ez vala kim yadê ji kîs. Zanê va kîsa jî neavêjin ha halo zê şor bi ava bi torsî lê wa nakê cîrcîra çûkê wî. Ez ê şom bi mîn taq û torsî lê û raxim ziwa go ziwa bû dîsa zê pêçim xime cihê wî de. Tamam ev çû. Mey lorkê maşallah ji Xwedê ranê bi vî şiklî jî çêkin heyat çêdibê. Wek em gotî go sîrê we zêde nebin hûn karin bexdûnsê jî bixine nav lê melûm e tu bikê û nekê tema sîra di sîrik de xweştir e. Û deqekê wek em gotî îtalyan piçekî rexê panîr wa bi va terzê îsota wa çêdikin. Min xwest vê neqlê piçekî bi şiklê wa çêkim. Ew çêkin em çê nekin. Yanî ew zan ew ew zanibin çêkin em nizanin qey. Yanî ma ji ku da xwe ji wa kêmtirin. Tamam bismillah. Meyzên em şûşê xwe jî şiştibûn. Wir haben hier so Ez ê vê Einmachgläser jetzt. neqlê kima ê piçûçik da. Min karîbû ez bixime yê mezin de jî ema min got zû xilas nakê nexweş dibê. Ji ber lo bila yê piçûçik bin da carê zû xilas bibin. Also der Käse, den haben wir jetzt einen Tag stehen lassen, ne? Ihr habt gesehen, viel Gewicht muss drauf, damit das ganze Wasser. Ha halo qenc bidewsênin. Heta ji we werê divê hewa neçê binê wî. Neqlatî min kiribû na min lorkê xwe kiribû qevanoz yanî kiribû galonekî devê wî teng bû. Vêca na panîr bû. Panîr min xistibû yê devî teng vêca nika me derdixist bêmehşere bû hemû difelişî. Destê min bêmene neçû nava galon. Ji ber wilo hûn wa xeta nekin divê devê wa piçikî fereh bê. Ha ha lo me nav tişi panîr jî kiriya heyat çêbûye. Umut bêjên vî qasî tu çima dewsênî. Ja. Bazê ji ku ji te re eklêrin kim çima Ja, erklären ke. Yani ya ji ku za hera bêje koçera bê ma çima wî lorik dewsênî ma eş ku zan divê werê dewsanê. Vê hewa neçî serî. Ja, also da darf gar keine Luft einfach rein in das Man muss Glas. ganz viel drücken. Ja. Also heta ji we werê bidewsênin. Bêhtir xweşik lorik ziwa dibê tê de dikezdê. Wek em gotî bi Xwedê bi vî şiklê min du sala jî bimênê tiştek pê nayê. Deqene hûn zanin te çima av panîr daniye vir. Min gotibû yê dî. Neyse Umut jî yanî li ber destê min a tiştê falş tênê. Tiştê falş tênê. Aha gotibû vî bêneyê de deqekekê bi sekna. Ha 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 min gotibû vî bêne ji ber ku ev ji ber vî lorkî me ez ê niha diqeta ha ha lo xwe me nava vir de jî lo. Ka ez bika de vê galonê xwe vekim. Ha me ez ê niha çilokim. Wek em gotî carê li welêt yadî tu jî bihsêne. Ji ber ku tu li welêt mezin nebûwe tu nizanî. Carê penîr nebû ku em bixine nav lor, kêm bû yanî. Gerçî mala bavê bi sewalê wan nebû bi xwedê feqîran ne mastê wa hebû ne penîrê wa hebû ema zaş ku elmî me çêkirina penîr ez jî dizanim. Gerçî metka min hebû yanê xeswa min. Ha ber xwe min çiqa lewta. Ha halo Mudo ka meyzê werê nêzîk e were were were. Ha halo du qet penîr jî. Ha halo bavê ji ma yekî dî jî. Tamam. De ka hê de vêca li ser tişi lorik. Haka min rast çêkiribê Cizîrî ji min re yas kin yanî koçer. Ber ku rexê Cizîrê hemû koçer bûn tabî lorik lorik ew şefê lorik bûn. A min tabî ji wan ne kêmtir im wela da. Îse jî ne çûyê keçê wey tî min digot qey vê tişi bê tişi nebû. Tü. Neyse bila ev ber destê me bê. Ez ê evî nakê nabima. Kêla me tabî ji nave dîsa jî ji nave kim heta nihdeh roja. Daqina lêv her du maşala tam tişibûn. Ha halo. Em artık videoyê xwe dikine TikTokê de. Also wir haben jetzt wie gesagt auch TikTok, ne, da könnt ihr auch vorbeischauen. Verlinken wir euch unten. Da haben wir auch einige Videos. Deswegen unterstützt uns da bitte auch. Erê wela me li wir jî bi xêra xwe me nû dest pê kiriye bi xwedê normal kêfa min ji TikTok re nayê ema Umut vekiriye ew sayfa wî ya yanî wî çêkiriye ji ber wilo tabî em li îşê xwe dimeyzên serê me ji kesekî nayê jî ji ber lo bi xêra xwe dûr de jî me taqîb bikin û wek em gotî lorkêm bi vî şiklî çêbû ha ez ê niha vê ca Deqekekê bi sekna ez ê çi kim niha sankî îro tiştek li bîra min a nayê bîra min. Çi acaba? Niza. Nayê carê tiştin hêde carê tiştin destmala xwe vedikirin digot da em tişta ji bîr nekin. Yanî mezê tiştê berê hemû îro rast derdikevin. Mey di qaxet ha halo. Carê cilik danîne ser cilik aslında çêtir e. Çima ez xwedî min jî cilik danîbane serî ama niha cilika min e ku hazir lo nîne yeke ji devê wê re. Ha halo îşallah ev qaxet mane paqij ez bêjim. Avê divexwê ji ber ku qaxet ji ber wilo min qaxet tercîh kir. Ha halo. Û em ê devê wa qenc asê kin, devê wa divê asê bê û divê devê vêna kanî niza devê vê qelpaxê mesela heye de heya vênakê ez bênim deqekê. Vês paqij jî dike dora wê pêşî. Tamam aha vêca ez ê devê wa darim. Tabî divê qenc asê bibin. Jetzt kommen die für zwei Monate in den Keller, aber kopfüber. Und so könnt ihr die dann zwei Jahre lang sind die quasi haltbar, der Käse. Sobald der dann fertig ist, zeigen wir euch den dann auch. Weke heyvekê da kommt so bisschen Wasser noch heta qenc ziwa bê bi kes dê. Ji ber wilo çikî netirsihin ku av jê werê, ez deynime derkeke wilo hînik û ku li erdê bê. Heta ez wilo min qaxetin he halo dosêk danîbûn û min halo ser nixwîn kiribûn. Yan netirsihin nebê çima av ji devê we tê, normal e yan divê ziwa bin. Carê me dikirine bin axê, axê wê ew av divexwar. Ê ji ber ku em naxine axê de, ji ber wilo artiq welêt jî neva kesek xwe têşênê naxine binê erdê de. Gerçê ew ew sîstema berê xweştir bû ya ku mo dikire binê erdê de nan nav axê de. Ew ji hemû wa benca çêtir bû. Ew ya en orjînal a. Ev ya halo kopya ye yanî ya ku em ho înfaq deynê wê dê nexê nav axê de. Temam û îşallah lorkê min dilê we çêbûbê. Panîrê min jî evê ji ber mayî aha min kire vê vî galonkî de ji xwe re min danî ber destê xwe. Me ji niha de kalê me zê bi xwedê çiqa xweşik çêdibê. Vî şiklê min panîr çêkin heyat çêdibê. Manem yê bûzlikê jî şanî we dabû. Min ki bê çilo min ho panîr bixê bûzlikê de. Min ew jî şanî we dabû. Û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Û ez ê rabim lorikê xwe bima kêla vê ca.